Bi sedan şêniyên bajarê Qamişlo li dijî buhabûna bihayên elektrîkê, qutbûna elektrîkê û kar û barên ên şert û mercên jiyanê xwepêşandanek li dar xistin. Şêniyan daxwaz kirin ku ev pirsgirêkê han çareser bibin. Îro bi dehan şêniyên Qamişlo li qada Şehîd Rûbar kom bûn û li dijî bilindbûna bihayên elektrîkê, qutbûna elektrîkê û xirabbûna şert û mercên jiyanê xwepêşandan kirin. Xwepêşandêran pankartên ku daxwaza xizmetên bingehîn û kêmkirina buhayên xwarin û sotemeniyê dikirin hilgirtin. Xwepêşandaran diyar kirin ku rewşa jiyanê ya heyî xirab e û rasterast bandorê li jiyana malbatan dike. Piştre xwepêşandêran ber bi bazarê ve meşiyan. Xwepêşandêran diyar kirin ku xwepêşandanên wan heta ku daxwazên wan werin bicihanîn dê berdewam bikin. Ez mozaf muteqaid im. Mazot biha bû ev qa mewad biha bûn û em feqîr in em nema karin nan bixwin. Mazot biha bû zarokên me bi şevê biçûçik nema karin razên ranazên digirîn dirin vir xwe diqulêpin xwe diqulêpin vî alî razan tune dinya germ e vê havîna germ. Mazot yanî eseb el heyatê ê îqtîsadê gişî yê. Em ser behra petrolê ne û petrola me 500 600 Sehrî ji vê deke dirê Banyas û Humus û em seretana dikevin û mazota me tune. Mazota me tune û em ser petrolê ne. Yanî ev musîbe ye alem feqîr in. Serê 95% feqîr in. Pênc tenê heramî ne. Diz in ev beled xwarin e. Divê em çavê wa derxin. Divê edalet îctîmaîye çêbibe. Divê hikûmak ji milet çêbibe û divê ev feqîrtî here. Daxwazê min divê ev mazot dakeve, sera wê dakeve, wilo mer nawe fiçê nabe, em ê bifetisin, em şewitîn. Nameşê, mer nameşê, ratibê me kêm e, 70 dolar e, 80 dolar e, mer naqedê, çê nabe, em ê bimirin yanî em ê bifetisin. انعدام كامل يعني بوي رفاهيه يعني يعني انا من البلد كي نفطينا يعني 90% نفطا سوري الجمعي وام تشكي نابين يعني انا ساعات بد دوينيرو كهربتنا يعني كانسان واقع بلا بحكمين يعني كهربتنا صفر يعني انا تدري محروقاتها مازوت دبيجن انعدام بوني غازيات انعدام بوني طيب سبب يقدر كفي السبب شيء يعني انا حتى انا نقول كاي يكش محروقات دركبي يقدر كفي كا سبب شي ما يعني انا يك عجز بوي بيجي براسي يعني ما تشن مطالبين انساني اه ما تشكي ما تني يعني انا بس يقدر كفي شرح بك بك هاي شيء يعني شي بوي يعني حتى انا كس نزانه همه بوي فوضى ايه ايه يعني يتي تبي يك دكان ايطاليا دنيا سر كيف تحكم يدك. مثلا ام پاپۆرا ڤەگەڕیانی وەک تاریخا فەقیرێ بەرێ گۆجوانە دات غازێ دەینن ئەم پاپۆرا چقولی گازانەی پاپۆرا ژی قوتکردنێ مازۆت قوتکردنێ بانزین قوتکردنێ سەیارە بەهاکردنێ نانمە بەهاکردنێ فەقیر ئەز دیفاع فەقیر و فقرا دکم والله ئەرێ ئەز خۆت دەفشێنم هەنێک هەنێ یەکجار بەلکی ڕۆژێ 10 جاری ئەز سەر تەلیفۆنا حالێ فەقیرا دیم سەروا دگریم کەسی هاژمە فەقیراتنە ئەف بەلەد بەلەدێ کادحایە ئێ فەقیرایە ئێ فەلاحایە مذێکەین بکن حەرس حالێ فەقیر و فقرا بنەڕن ما معاشا بها دکن ئەو معاش حمە بها لڤر معاشا زێدە دکن لڤر تشرا بها دکن چ فێداوێ معاشی معاش نفعی نادمە تشتال مە بها دکن فێدامەت خسارا مە دەرناکەوێ.